Ji giyayê beyaran, ji guhanên sewalan, ji wê şîra bêhempa heta sifreya evdalan. Bi helandina tevlê rûn, bi çêkirina keziyên hûr, bi hildana ava şor. Vaye penîrê Qerecdaxê. Vaye nebata ser sifreya Kurdistanê. Rengê welat we dibe heta quntarên Qerecdaxê û we dike mêvanê penîrên Qerecdaxê. Kurdistan welatekî wisa ye ku bi gelek taybetiyên xwe di nav welatên cîhanê de rengê xwe dide xuyakirin. Ev welat bi erdnîgariya xwe, bi xwezeya xwe, bi jîn û jiyana xwe û her wiha bi nebatên xwe dewlemendiya warê xwe radixe ber çavan. Bi taybet nebat û berhemên ji wan nebatan zêde dibin, cihekî xwe yê taybet heye di jiyana mirovan de. Penîrê Qerecdaxê an bi navê din penîrê Helandî û Kezî yek ji wan penîrê herî xweş yê Kurdistanê ye. Rengê welat wê îcar penîrê Qerecdaxê bîne ser ekranên we û bi we bide nasîn. Li berî wî hûn dixwazin em we hinek li çiyayê Qerecdaxê bigerînin. Çiyayê Qerecdaxê di navbera Amed, Riha û Mêrdînê de herêmeke taybet e. Navçeya Çinara Amedê, Sêwerek û Wêranşara Rihayê û Şemrex û Dêrika Çiyayê Mazî a Mêrdînê cîranê vê çiyayê ne. Ji ber vê sedemê herêma Qerecdaxê xwedî cihek stratejîk û navdar e. Tê gotin ku li çiyayê Qerecdaxê teqînekî mezin yê volkanîk çêbûye û piştî vê teqînê kevirên bazalt yên ku niha gelek dîwarên kevnar dixemlînin peyda bûye. Ji ber ku ji germahiyeke pir zêde derketine û paşê sar bûne, ev kevir kevirên pir hişk ango qeyîm in. Ji xwe sûrên Amedê jî bi van keviran hatiye avakirin. Wek tê zanîn herêma Qerecdaxê bi erdnîgara xwe cihek taybet e ji bo xwedîkirina sewalan. Gelek gund û warên herêmê tevahiya debara xwe bi vê xwedîkirina sewalan dikin. Ji ber ku erd û axa wê jî çandiniyê re ne musaît e, niştecihên herêmê dest avêtine xwedîkirina sewalan û ji dîroka kevnar heta îro vê karê dimeşînin. Ji ber vê sedemê sewalkarî gelek pêş ketiye li Qerecdaxê. Sewalên ku li gund û warên Qerecdaxê têne xwedîkirin li herêmê navdar in. Ne tenê li Amed, Riha û Mêrdînê sewalên vê herêmê li tevahiya welêt belav dibin û bi gelek cûre goşt têne ser sifreyan. Pez û dewarên li vî erdnîgarî diçêrin dibin sewalên herî taybet. Lê deşta vê taybetiyê mezintir dike berhemên ku ji sewalan zêde dibine. Ev erd û axa dewlemend dike ku sewalên têne xwedîkirin berhemên baş ji wan zêde bibe. Taybetiya şîrên li vî herêmê tê hilbirîn jî ji xwe ji wir tê. Ev şîrê bedew dibe mast, dibe dew, dibe nivîşk, dibe to, dibe firo. Ya herî girîng jî ev şîrê bêhempa dibe penîr. Û ji xwe rêvîtiya penîrê Qerecdaxê ji vir dest pê dike. Penîr berdewama jiyanê ye ji bo van herêman. Her çiqas karek zehmet be jî tevlîbûna xwezayê mirovan bi vî karî ve girê dide. Jixwe ji xwedîkirina sewalan dest pê dike têkiliya bi xwezayê re. Û heta çêkirin û firotina penîrê berdewam dike. Jixwe tişta ku sewalan xwedî dike û şîrê baş dike çêreya xwezayê ye. Ew deverên ku enwayî cûre giya û çêre lê hebe dibe sedem ku sewalên wê herêmê baş xwedî bibin. Helbet berhemên wan sewalan jî dibe berhemên herî tehmxweş. Niha em hinekî behsa çêkirina penîrê bikin. Çêkirina penîrê Qerecdaxê sibehek zû dest pê dike. Ger cihê çêkirina penîrê mandirayek be, bi hilata rojê re şîrê ji çêlek û bizinan hatine dotin têne berhevkirin. Ev şîr di qazanên mezin de têne havênkirin. Dema li malan jî tê çêkirin, bi heman şêwazî şîrê hatiye dotin di qazanê de tê havênkirin heta ku dibe penîr. Lê taybetiya penîrê Qerecdaxê ji tevliheviya şîrê tê. Şîrê çêlekan, yê bizinan û yê mîhan tên kirin û wisa tê havênkirin. Piştî penêr havên bû ji bo ava wê jê here di parzonan de tê sefandin. Ji bo ava wê ziha bibe bi makîneyek de tê şidandin. Niha dora xistina wê ya nav qalibê ye. Wexta qalib girt êdî divê were birîn. Piştî qalibên penîrê amade bûn, derdora nîv saetê ji bo bêhna xwe vebe tê sekinandin. Paşê dema helandina wî tê. Jixwe cihê herî girîng jî ev e. Li Qerecdaxê penîr di nava avê de tê helandin. Ji bo berhemeke baş derkeve divê derenceya avê baş were eyarkirin. Piştî helandinê ev car penîr diçe ser dezgehê û li wir tê honandin dibe kezî. Me got penîrê kezî lê ne tenê kezî, gelek cûre penîrê din jî tên çêkirin. Lê belê ya herî tê zanîn penîrê kezî ye. Herî dawî ew penîrê helandî û honandî dixin nava avşorkê û di nav bîdon an jî tenekeyan de tê hildan. Penîrê Qerecdaxê ji ber ku penîrekî xwezayî ye tehmxweş e. Her wiha rûnê şîr ji nav nayê hildan. Ji ber wê penîr bi dohn e. Her wiha ji ber ku biharê dest bi çêkirina penîrê dikin, li çol û beyaran giyayê taze heye û sewal vê giyahayê dixwin. Lewma şîr hem bi don e hem tehma wê xweş e. Dema ev şîrê xwezayî rûnê wê jê neyê girtin û bi awayek heq were çêkirin, ekla wê xweş e û temxweş e jî. Jixwe dema penîr tê çêkirin, di dema helandinê de ger penîr baş veleziya, mirov zane ku ew penîr penîrekî baş e. Ji vê penîrê re mirov dikare bêje penîrê Qerecdaxê. Çêkirina penîrê Qerecdaxê di meha Adarê de dest pê dike û heta Hezîranê berdewam dike. Şêniyên Qerecdaxê di nava 34 mehan de hem qutê xwe yê salane hildidin hem jî ji bo firotinê çêdikin vê penîrê. Piştê penîr tê çêkirin li tevahiya Kurdistanê û herêmên din yê Tirkiyê tê şandin. Li Amedê penîrfiroşî kareke taybet e. Di nava bajêr de bi sedan dikanên penîrfiroşan hene. Her wiha sûkên penîrê yên taybet jî hene. Dîsa bazara ku bi taybet penîr lê tê firotin hene. Ev taybetî jî ji hebûna penîrê Qerecdaxê tê. Jixwe piştî biharê mirov li tevahiya dikan û dezgeya dikare penîrê Qerejdaxê bibîne. Wek me di serî de jî anî ziman penîr taybetiyeke Kurdistanê ye. Li her herêmê bi şêwazên taybet têne çêkirin û her herêm bi taybetiya penîrê xwe tê nasîn. Ev car penîrê Qerejdaxê di nav rengên welat de cih girt. Helbet di demên pêş de em ê hewl bidin ku penîrên herêmên din jî bidin nasîn. Tesix canê serkanê Waweyl û tesix canê Nîvanê te hatiye Bû xwesî qurbanê Tesix canê serkanê Waweyl û tesix canê Nîvanê te hatiye Bû xwesî qurbanê Biharek bi rengîn e Waweyl û tesix canê Gul sosin xemlandîn e.